Belê di wextekî ku êdî Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweser gotina xwe ya dawî anî ziman de, careke din cotkar dibêjin ev nirxê ku hatiye destnîşankirin bi li gorî mesrefa ku pêk anîne jî bi têra wan nake û îro jî careke din li Amûdê di çalakiyê de bûn. Yanî eger se'r ev se'r bimîne nakev serê miyekî muzahela xwedî bîr li ser erdê xwe bimîne û bîra xwe bişixulîne û genim çê bibe û bê qedimandin ji îdara zatê re û em wek daxwaz dikin ji îdara zatê bi îtîbar hikûmeta me ye û em li vir mane em hemû tiştê xwe diqedimîn ji bo hîfazê ser vê hikûmeta hanê bikin em bi axa xwe girêdayîn bi zimanê xwe girêdayîn em dixwazin hikûmet jî me hemêz bike jî metalîbê me bi cî bîne û se'ra genim hilde. Ev se'ra gi derxistinê mesrûfa xwe dernaxe. Ev se'raya gelkî kêm e. Se'er eqel şî gerek 50 sent be. Se'rek yanî ev êk ev qerar derxistiyê me'el esef yanî. Ev zimada biha a gi me bi 600 dolarî 500 dolarî kirî 55 kîlo zimad me avêtiye genimê xwe. Bi germ û cemidî 55 kîlo zimad me avêtiye. Kîloa genim îro ro rojava bi van es'arê simadê û bi van es'arê mazotê 40 sint dikelife. Wexta em bê bifiroşin bi 30 sintekî mana tu em 10 sinta em ji malê xwe divêm ser xînin hem em felahê xwe bofînin. Û em hêviya me ji îdareyê îdare tedîl bike vê qirara xwe û hêviya me ji wan yê tişkî ji wilo mestir derxînin. Tana digot exbarî miferreh in. Ka ev exbarê miferreh? Ev exbarê miferreh in. Yanî wek dibêjî qût lay mût. Yanî çi didê sera teklîfe nedaye van cotkarana. Yanî berê ewelen mûsim deribî. Tê ev mayî genim tenê genim êdî ro entaca genim ê çi hebe seqî yanî nake 20 edî dikî şeş heft. Yanî ser vê asa ti ceh nakir ti biqulyata nakir genimê genim dibê ti piçkî alîkar bê heta piçkî dehm ser hebe. Te genim buha kir te mazot buha kir ji mazot ji 1200 te kir 4800 genim 43 sinta tê bînê 31 sintê. Eva tişkî miferrih e, tişkî ne miferrih e. Genim mexzûkî stratejî ye. Te def'a û nîvek dayî min. Tu min baş e tu miheseban dikî ser baranê seqî seqî ye. Bi kul mana kelîme min simat daye, min 35 kîlo simat daye, a cemî din daye, min a gerim daye, min gişt mesarîfî mukellif yanî wek dibêjê baranek hatî li cîkî tê li cîkî nayê buharî. Min bi baranê diqarinîne. Def'a û nîvek mazote dayî min zîraa. Em hêviya me ji îdarê heye yanî li ser vî tiştî bisekine û destê xwe bide ser vêya wek dibêje vê birîna me û nefesa me destê xwe ser devê me bide alîk biçkî nefesa me ji vê bê.